Dîroka tevgera Kurdî li Sûrê dewlemend e bi ew kesên fedakar ku tekoşîn kirin bê berjewendî. Yek ji wan Mistefa Bekir an jî Bavê Brûsk ku di sala 1964 an de dest bi karê siyasî kir. Orient News rewşa wî li bajarê Ruha şopand û xwest wî bike şahid li ser libata tevgera siyasî ji destpêka damezrandina wê de. Derbarê nepserketina Kongira Eylûlê di sala 1970 de ku bi miqatbûna Mele Mistefa li Barazanî hat lidarketin û di encama wê de qiyada merhelî bû ku bêhtirî sê heyvan berdewam nekir dibêje, Birêz Hemîd Hecdewrêş û hevalên wî rastî gelek tehdîdan hatin ji aliyê rejîma Sûriyê ve. Sedema duyemî ew jî bandora muxabaratên Iraqî di riya birêz Selah Bedreddîn re bû. Li terefê dîn çepê me Kurd bi seroketiya Sekretêr Selah Bedreddîn xuya ye gelek îxraatên mal di riya Corc Hebeş û Şêx Jebarê îstixbaratê Iraqî li wana bû. Ew jî şemitiyan çûn. Ê xane mayî qiyada merhelî bi seroketiya Dehamê Mîro. Li gorî bavê Brûsk ku sedemê nelihevbûna tevgera siyasî çar in, ya yekem bandora rejîma Sûrî û hebûna destê wê di hundirê partiya de, ya duyemî ez eziya li cem sekretêrên partiya, her wiha Bandora şoreşên Kurdistanî li ser tevgera Kurdî li Sûrî. Tundî û dijwariya mezin a Kurdên Bakur bû bi seroketiya pkk. Yanî gelek serîşî ji me re çêkirin. Sebeba çaran ew erdiya di nêv me de didîn em kesê hane wek ereb dibî eş-şu'ara û yetba'hum el-gawûn li pê Tiştên birxurxunek em diçûn. Yanî va çar sedem. Mistefa Bekir bêhtirî 50 salî karê siyasî kir, lê qelsbûna rola partiyan di desteya bilind de û zeîfbûna wan li hember tevdemê bû sedem ku ew dev ji karê siyasî di hundirê partiya de berde. Yanî biryar ji hevalê me Cezîrê de derdiketin ku kin bûna dirêj bûna di berjewendiya me de ba ne berjewendiya me de dibê me pê bikira. Di seroketiyê esayîşê de bû desteya bilind da. Me got Eledîn Hemam dibê bê berdan. Madem îtîfaqa Hewlêrê biraderê me PYD îhtîramê jî re dikin. Bi nê beradan mana xwe dibê hevalê me dozanek xwe derxê bê ez ne mesûlim di berdan. Bavê Brûsk di sala 1987 an de hate girtin ji aliyê rejîma Sûriyê ve û hate îşkencekirin û di encama wê girtinê de gelek nexweşî lê peyda bûn. Lê înfîsal şebekî bi çavê min ê rastê re çêbû. Çavê min ê şepê jî ne saxî tê de çêbû. Nexweşiyê xwe gelekî pê wê re me re çêbû. Romatîzm, nexweşiya dil, şele nisfî pê re me re çêbî. Vana gişî ji tedaiyatê wê îşkenceyê mezin e bi me re çêbî. Mustafa Bekir di sala 1950 de ji dayik bûye li Kobanê. Xizanî hevalê wî bû dirêjiya emrê wî. Ji zanîngehê hate bidûrxistin li ser destê rejîma Sûrî. Lê tevî wî karê rêxistinî rawestandiye di hundirê partiya de. Ew wek şêwermendekî kar dike ji bo hevalên xwe di hundirê Partiya Yeketî li Sûrî, şaxê Kobanê. Welat Bekir, Orient News.